Ev operasyonê li ser mentiqa Efrînê û li ser Kurda çê dibe. Îro meqayîs meayîr tê xuyanîkirin piştî hif qîsa sal û qîsa dem ji tetewurê ev kesana divê xwe li ber xin û ev meayîrane meayîrê terorîstên û meayîrê irhabê ne ê ku kesê sivîl dikuje û xaniyê wan ser serê wan diherifîne. Ro dûrî hemî siyasete û dûrî hemî ecendatê siyasî êg kesê medenî dikuje ew terorîst û irhab e. Wan em vê topbarandina bajarê Efrînê şermezar dikin. Bi taybet ku îro leşkerên Tirk devereke Kurdî û kesên sivîl topbaran dike. Ev yek nayê qebûlkirin û eger Tirk dixwaze şerê terorê bike, ewa teror waye, DAIŞ waye di sînorê wer derbas bike gerek ew wan topebaran bike. Dizane bê kî teror e û kî terorê çêdike û febrîqa terorê cê wê kur e. Amûdê landika mirovantiyê ye. Tiştê ku li bi serê Efrînê tê îro ew teror e. Ji karê dewleta Tirkiyê li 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 kesê sivîl dixe. Em kiryarê Dewleta Tirk em şermezar dikin. Ez wek welatîkî ji Amûdê ez bi rastî ev êrîşê Tirkan ê hovane li ser Efrînê ez şermezar dikim. Ez dibînim tesrîhatê hikûmeta Tirkiyê û berpirsyarê wana tesrîhatin dijminayî ye. Yanî bi rastî aneka êrîşê dibin ser miletê Kurd li qesfa welatiya dikin.